Te dît vê pêvajoya nû di Sûriyê de rû da, bixwaze nexwaze wê hevdîtin çêbibin, mufawadatê çêbibin. Pirsa pirsa Bakur Rojhilatê Sûriyê pirsek esasî ye, bingehî ye di hundirê Sûriyê de. Kî hatiye ser îqtîdarê, kî nehatiye ser îqtîdarê ne muhim e, lê a muhim ev Sûriyekî pêşeroj çawa me re kane bi hev re nexşa wê diyar bike, pêlana wê diyar bike. Sûriyekî olperest be an Sûriyekî demokratîk be. Nîqaş, guftûgû li ser vê werine kirin yanî. Ev jî li çi dinire? Li hêza te li ser erdê dinire, li quweta te, awantacê ku bi dest te de hene dinire. Tirkiye dixwaze çi bike di van êrîşa de? Ev hevdîtinê ku çê bibin meselen pêşa rojê de gereke îradê te, îmkana te zeîf be, şikî be. Naxwaze îmkan bi dest te de hebe, naxwaze awantaj bi dest te de hebe, naxwaze ku tu bi hêz biçê ser masayekê meselen dandin standinekê bikê an ji bo pêvajoyekî demokratîk pêş bixînî. Armanca xwe yek di vî şerî de jî ev e.